Gelek armancê anîna pkk heye, yek ji wana ku te bike dijminê Erdogan, te bike dijminê Tirkiye. Wek heno axa me ne di bin nigê eskerê Beşar el Esed û bavî de bû. Yanî ev divê em vê ji bîra nekin. Heyra Erdogan dijminê Kurda ye, ştexalî jê re nabê. Bes lê li Bakurê Kurdistanê 30 milyon Kurd hene, ew pê me'nîn in. Gi dijminayê gur bikin, sivik bikin, guftuguwê bikin ew bi. Wextê giza Erdoganî bin, divî bi Selaheddîn Demirtaş ji berî me Erdoganî bin. Ji ber ketibû perlemanê Erdogan dî yanî. Yanî ev tenaqudatê fezî eva gi jê tê xwestin gi bikin çilo pêr dizabiti jî ez nizanim. Teban em jî ne miletik Ferensî nin gi em bîr bibin gi ev tiştê tewba wî dibêje. Em Kurd in, em feqîr in, em Feqîrê çandê nin, ê seqafetê nin, ê siyasetê nin. Ji loma tu dibîni bi milyona danin dû paşê Iraqê tewba wî. Ev xelkê gi dujminê Beşar el Esed in, li cem wana tu Erdoganî ye. Ev ji texalî jêr nabê. A din me mi mi xweşik got, muhima vana gi berê me gişa bi Erdogan vekir. Ev yek ji armanca ye ku tu behs dikî. Yek ji armancê anîna PYD û pkk ye. Ebeden, ebeden, ebeden. Ana bala xwe bide îlamê wana, îlamê wa kerokê qala Beşar el Esed bûyî di îlamê wa de. Qet'en ne bi xerabî ne bi qencî. Gum û guma wana yê qala Erdogan dikin. Serçava dijminê Kurda ye Erdogan. Ser serê me em vê zanin, em ji te bêtir dijminî wî ne. Bes lê te çima not hebê xwe kirin perlemanterê wî na? Û ew çima ne xayîn in, ew wetenî nin û çima ez wextê dijminê Beşar im, ez dibim Erdoganî û xayîn. Yanî ev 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 tenaqudatê fezî kare li ser bilîze ji ber ku em feqîrê aqil in qurban. Baş, armancên din mamoste Ehmed, çi armancên din heye ji anîna wan ku vê siyaseta xwe bi cî bikin an ku ev siyaseta bi cî dibe Rojavayê Kurdistanê? Ev bê ادوا الامانە الی من ائتمنکم بشار الاسد ew anîn inu bise ez ê ji we re şoreşê safî bikim bê ê û ji mir jî dengê vana bitemisînin bera dengê kesî ji va bilind nebin û em heyîdandin ji şoreşê û navê navê înfîsaliyê jî ji mer anîn û halbik ne înfîsalî û ne tiştek nû bê ê. Ev ev jî armanc bû gi gi jê dihat xwestin vê bike navê înfîsaliyê bi dûmexe ji bo gi miletê ê dijî Beşar el Esed ji ereba bibin dijminê me. Ino em ne bi şoreşê re in bi qeder ma em dixwazin gi dewletkê ji xwe re çêkin. Ev armanca didwa. A sisiya û divî bi mero xweşik vê fêm bikin. Ino heyra bes ez di çîrokê safî bikim li Humus û li Şamê û li Helebê û li Hemayê û li ewê û li Dêrê û li Reqa ez ez têm vedigerim axa Rojavayê Kurdistanê tiştê me dayî we û nê li me vegerînin. Pejloma gi bê bîra te berî gi Emrîkî veg bên bê em ê uqûdê xwe dirêj bikin ser 25 sala PYD di îlamê xwe de û di civînê xwe û civatê xwe de heya bi sûretê xwe da xistin û heya bi alê xwe da xistin hazirkirina gi ji rejîmê re vegerînin teban ew jî li cem wa heye gi çi ji miletê xwe re bêjin cumhûrê xwe yê apoçî ino em nikarin bi rejîmê Rûsya bûde ya Îran û nizanim çi divê em biselimîn û bi xatirê we û tiştê ket bin axê de ew belaş çû. Ev armancê way sereke ev bû gi Me hersê armanc xweşik şîrove kirin li baweriya min de îca ê din îtîbar dibin yanî di ber û di ser re yanî şivkê ji darê nin ne qurmê darê nin qurmê darê me giş gotin şivik jî pir in yek jê ji wa şivka gi rihê te ji netewa te herin.